Rewşa têkçûyî ya Sûriyê gelek nexweşiyên giran bi xwe re anîn. Ji bilî tinebûna pêdiviyên jiyana rojane, hinek nexweşiyên nû derbasî civaka Sûrî bûn û yek ji wan nexweşiya zewaca bi temenê kêmî 18 salî. Gelo ev diyarde piştî pazdehê meha sisiyan ji sala 2011 derbasî civaka Sûrî bûye yan jê hebû lê di vê qonaxê de zêde bûye? Ma civaka Sûrî ta kîja radeyê diyardeyên xirab qebûl dike? Gelo derfet heye ev civak vegerê rewşa xwe ya normal? Li gorî keçeke bi temenê biçûk zewicî dibêje, pêwîst e keç di bin emrê 20 salî de nezewice. Keçik di emrê qasir û bizewicê mesûliyeke gelekî mezin e. Ez 18 salî zewicî min nikarîbû vê mesûliyetê bihemlênim. Heta niha nûka hinekî teeqlim min çêbûye ku biyan bê keç heta emrê 20 û banî de bizewicê karibê vê mesûliyetê bihemlênê çiku ne cesediyen û ne menewiyen nahemlênin. Esbabê ino ev zahîre derketiye exlebê ewda nexweş in mucerred xwazgîniyekî hatin wê harê çêtir e bimênê mala bavê xwe. Niha kes nema karê bixwênê. Her zirûf çin xirabtir dibin gelek keçik di malê de hene aîla we nema karin wa xwedî bikin wê co diwafiqên. Li gorî rojnamevanekî dibêje ev diyarde şaristanî ye û belkî sedema wê divegere metirsiya malbatan ji diyardeya Enûsê. Keçê ciwanên nû zewicin zahirek ji xwe ne hedarî ye yanî ne şaristanî ye ew nimû cismî hê pê re çênebûye nimû eqlî pê re çênebûye nemû ehle malekî vekê tebî ya di emrê xwe de kiçik bê gelek medarê wê sahî jî hene ya netîce wê ez nabînim yanî nisbe mezin birê wê bifeşelê wê belkî tirsek ji ya malbata heye berî niha diyardeyek dî li cem hebû ew ya enûs li cem hebû vêce tirsa xelkî ji keçê xwe de ji ber nemîne ser çavê we de hê kiçik gotina me wa bizewicin çêtir e bigihin wê merhele. Û li gorî hemwelatiyekî dibêje ku civak dikare vegerê rewşa xwe ya normal bi rêya xwendin û ragihandinê. Bi qenaetê me dibêjim xwendin û dîsa xwendin û dîsa xwendin û talî xwendin yanî. Ji ber ew keçika dixwînê melamihê musteqbelê xwe mesîrê xwe nas dike îla heddên ma we. Qenaetê min şexsî ez dibêjim mefrûd e hemû wesaîlê îlam em bikarin îrtîqayê bi we'ya milet bikin bi şekil am. Ji ber gava çiqasî tu îrtîqa bi we'ya milet a îctîmaî bê çi seqafî bê çi siyasî bê hew qasî wê xeletî me yê kêm bê. Fe ew keçika we'î ew kesê we'î ew malbata we'î Wê li ser bisekin heqê vê keşkê bidinê di xwendinê de, di we'yê de, di seqafetê de. Xilasbûna her keçekî ji rewşa xirab ne ew e dema ku bi temenekî biçûk dizewice, lê belê xilasbûna wê bi têgihiştin û xwendinê ye.